Li Kobanê û gundewarên wê projeya tenduristî ya Heyva Sor a Kurd ji bo xizmeta tenduristiyê pêşkêşî welatiyan dike, dewam dike. Ev proje bûye demek dirêj li gundewarê Kobanê hatiye destpêkirin û di vê projeyê de heşt kes cih digirin. Tîma projeyê heya niha derbasî 125 gundan bûne û alîkariya tenduristiyê bi şêneyên wan gundan re kiriye. Armanc ji vê pêva an jî projeyê ew e ku xizmeteke baş ya tenduristî bo gundewarên ku dûrî bajêr in û derfetên wan yên hatina bajêr tune ne pêşkêş bike. Ehmed Welo, Xisayê Tib Etfal, Bû teqrîben ji xwedê sê heyvîn e ez tev li Hîva Sor a Kurd. Karê me li vê munezemê bi şekl am em gundê Kobanê û newahî Kobanê em gê qedî dikin. Mecalê me di dimnî mecalê daxilî û etfal û nîsaî ye. Teb'an dermanê me jî me re em dermanê xwe jî bela dikin. Nexweş tê cem me meselan wî muayene dikin wî fehs dikin gor nexweşî wî em dermanê wî didin yekî. Teb'an qismê nîsaî ye jî cem me heye. Qismê nîsaî ew jî ê ku muteneqil me re heye. Teqrîben mezemî halat ê barid û halatê îsafê va meşruekî me yî neheye. Muxesesa bîtir ji laciîna re erqamna me yî muheded hene. Teb'an wara tewasil bin xuref emeliyat. Xurefet emeliyat ew jî bi munesiq tibbî re tensîq dike. Gor halê em qeyim dikin. Halatê tiştê darûrî ê îsafê îsafê bînî halatê zaîdê merara zaîdê munfecire merara munfecire munfecire vana teqyîmê xwe mubaşir mesela emeliye. Halatê din jî mumkin e yanî hesab îmkaniyatê mutewefir em teqyîm dikin. Mesela binî seretan binî ew ê nexweşî gurçikan yanî bi şekil am emeliyatê cîrahî û emeliyatê qelb. Merkezê me yê esasî li Helincê. Teban bi şekil yamî em gundekî îxtiyar dikin hesab îhtiyacatê gund û hesab îmkaniyatê me yê mutewefir em darin wî mesela gundekî dûr bi şekil am vê fetrê mesela em gundê dûr xedî dikin. Bi îtîbar mesela nikan werine Kobanî mesela îmkaniyat nê mutewefir in ew nê mutewefir in xwe em rex dikin gundê dûr. Heya niha teqrîben mavênê sed heya 125 gund me xetî kirine. Teban Kobanê tu zanî yanî derdorê 305 gund e. Yanî vaya wextekî pir pê gerek e heya gund kişkê xetî bikin. Înşallah bil eyam jayê û misteqbelan ve em gundê din em ê xetî bikin. Û ferîqê me jî teqrîben em heşt kes in. Diktorê etfal in û diktorê nîsaî ye û du misaf bi me re hene û teban mudxilîn beyana jî me re hene.